Her çar roja de 61 rîdanê sotinê hatine tomarkirin. 54 rîdan rîdanê pîş û pelexî bûn, rîdanê dîxanî bûn û kogeh bûn û cûra cûr bûn. Her wisa di cejnê de du hawlatî xendiqîne kesekê ji wa di bendava Duhokê de ku ji layê tîmên niqomvan bi ser rêveberiya berevaniya bajarê Duhokê leşî wî hatiye derêxistin û hatiye rewanekirin û pizîşkî de kesekê dijî li qeza Berdereş xendiqiye ku ji layê hawlatiyan ve hatiye derêxistin û hatiye rewanekirin û pizîşkî de. Her wisa di hefteya borî de ta ku ev rûke çar hawlatî xendiqîne di nav av û bendavan de du ji wan ji layê tîmê me ve tîmên niqomvana ve leşê wan hatine derêxistin, du jî ji layê hawlatiyan ve hatine derêxistin û hatine rewanekirin bo pizîşkî de. Her wisa rêdanê hatine tomarkirin ev sale de ji êkê heyvê ji manga êk ta ku ev rûke 1830 rêdanê sotinê hatine tomarkirin. Bara pitiriya rêdana rêdanê pîş û pelexî bûne. 13 hawlatî sotîne bi sotinê giyanê xwe ji dest daye. 27 hawlatî birîndar bîne bi sotinê. Xendiqîn 22 hawlatî xendiqîne di nav av û bendavan de. 15 hawlatî hatine qurtalkirin ji xendiqînê ji layê tîmê me ve. Zarar û ziyanên madî ku ji mêpareyê 4 milyar û 500 milyon dînarê Iraqî li nêzîkî vî kujmê ku zarar û ziyana madî li dîv xwe ye laye. Her wisa rêdanê cehî û dexlî nêzîkî 2000 donemên dexl û cehî hatine sotin.